Silav werin vê deqê jî em li ser germahiyê bi awayekî lez û bez biaxivin. Germahî çi ye? Pênasa germahiyê em dikarin bi vî awayî bikin: pîvandina enerjiya germî an jî germahiya tiştekî an jîngehê. Ev bi xwe germahî ye. Pîvandina enerjiya germî an germahiya tiştekî an jîngehê. Di germahiyê de em Celsius, Fahrenheit an jî Kelvinê bikartînin. Ev hene ji ber ku dema ku vana hatiye dîtin yê ku êdina ditiye xebera wan ji wan tunebûn. Du re jî fehm kirine li cihên cuda dîne û du re jî vegerandine hev û di weke mînak werin avê bipeyivin. Wexta av dikele vêya bipeyivin. An jî wexta av dibe bûz bipeyivin. Di cemide de bipeyivin. Wê çakê fehm kirine em dikarin vana biguherînin hev û di jî. Zatî vana bi paşnava ê ku ew bi xwe diye de hatiye navkirin weke mînak Celsius, Fahrenheit, Kelvin. Kelvinê de di sîd û heftê û sê Kelvîna de av dibe bûz. An jî di cemide ji ber ku di sîd û heftê û sê Kelvin sifir derece ye. Pîle ye an jî derece pîle. An jî di Fahrenheitê de sî û du Fahrenheit e. Sîd û heftê û sê Kelvin sifir û sî û du. Vana gişk cihê ku av çer dibe, av dibe bûz di cemide. Aliyê din de jî sê sîd û heftê û sisiya de di Kelvinê de sê sîd û heftê û sisiya de av dikele. Sedî de di Celsiusê de sedî de av dikele. Di sîd û donzde di Fahrenheitê de av dikele. Wek hûn dibînin ev hemî cuda ne û ev jî dikare çi derxe bikaranîna wan di cihên cuda de dikare dest me bixe. Weke mînak li hîna li jêr sifirê tu berjêr bi berjêrî hîna tu berjêr bi hetanî kêmek di sîd û heftê û sê dereceyî tê kî ev sifir Kelvin e. Di aliyê de Fahrenheit jî hetanî kêmek çar sîd û pênc û nehî tê. Ev jî di sîd û heftê û sê derece ye. Kêmek di sîd û heftê û sê derece ye. An jî sifir Kelvin e. Dema ku min ji we re got em dikarin vana vegerînin hev û di jî wekek Kelvînik dema ku kesek dereceyê bidime em dixwazin em dikarin doşî Kelvînê kin. Di Kelvînê de çi derdikeve? Ez ê vêya gelek hêsan pêgirim. Weke mînak dibêje çi Kelvînek yeksan e derece çi qas e, çi qas derece daye me û di sîd û heftê û sê derece serk e. Dike Kelvin. Werin em li vir binirin. Dest me de çi heye? Di sîd û heftê û sê dest me de sifir derece heye. Ez dêm sifir derece. Ez dixwazim bibînim heke rast e na. Sifir derece vira sifir e. Sifir di sîd û heftê û sisiya de dike çi? Dike di sîd û heftê û sê. Heke wisa sifir derece di sîd û heftê û sê Kelvîn e. Zatî bi vî awayî jî. Heke yek bûya ê bûya di sîd û heftê û çar. Heke du ya ê bûya di sîd û heftê û pênc. Bi vî awayî em dikarin heke derece da bime em dikarin Kelvînê bibînin. Çiqa Kelvîn em dikarin bibînin. Di vê derê tiştekî wa jî heye wek hûn dibînin di vê derê de sê formül hene. Hema heke hûn li pirtûka binirin ew şeş formula dibe. Çima şeş formula dibe? Ji ber ku ew bi aliyê din jî wa difikirin heke Kelvîn heke derece ne û Kelvîn dawe hûn ê çer bikin. Dema ku mi va hevkêşeyane riya we da min ji we re got
dema ku hûn dixwazin dereceyê bibînin di vir de mînak dereceyê bibînin divê hûn viya li aliyekî yek bihêle li aliyekî tenê bihêle û hemî hejmara bavê hêla de dema ku bavê hêla dê bi çi keyê bibe vê derê zêdek 273 ye eger hêla dê bi çi ê bi kêmek 273 havayê jî bi çi vayê jî bi derece erê yani kesek heke kêmekê bidime heke kêmekê bidime heke kelvînê bidime em dikarin dereceyê jî di vir de bînin hew em vî formulî zanin em zanîn vegerîn hebû de em kanin vî formulî de em kanin dereceyê jî bibînin werin em bejirînin em çawa dibêjin li vê derê sifir em bêjin sifir ez ê dîsa sifirê binivîsim cihê kelvînê sifir kelvîn çi qas derece ye sifirê li vir bibînîse sifir kêmek 273 kêmek 273 bi xwe ye wek hûn di vir de dibînin jî sifir kelvîn kêmek 273 derece ye di aliyê din de Fahrenheit heye Fahrenheit jî dibêje Fahrenheit dereca bi pênca caran bike û parveyî nihan bike û sî û dudiya serke dema ku viya serkin dibê hûnê Fahrenheitê bibînin Fahrenheit çi da bime em ê Fahrenheitê derece çi da bime em ê di wir de Fahrenheitê bibînin werin em li cihê derecê dîsa sifirê binivîsînin ji ber ku em tenê dixwazin bibînin heke rast e sifirê binivîsînin cihê derece sifir bernîsandin nivîsandin sifir cara pênc ê bike sifir sifirê bi niha parve bike ê bi sifir û sî û dudiya serke sifir sî û dudiya de dike sî û du yani sifir derece sî û du Fahrenheit e em viya jî bi viya wayî dibêjin dîsa di vê derê de jî heke derece da bi we heke Fahrenheit da bi we û dixwaze hûn bihûne hûn çiqa dereceyê divê hûn vî karê di vir de bikin dîsa hûn çito bikin hûn ê derecê tenê berdin çawa dibe ez ê viyayekî li jêr bikim ji ber ku ev dirêj e Fahrenheit ez ê weke fehm binivîsînim mi got çi derecê tenê berde an ewil em ê çi bavê hêla wêlê zêdekirinê em ê bavê hêla wêlê a zêdekirinê bavê fe sî û du feyê de sî û dudiya derxe erê niha bû çi niha bû ce derece pênca niha parve bibe îja em ê çer bikin em ê nehê bavê bivêhêlê dema ku em nehê bavê çito bibe ê bi viya wayî bibe ê bê fe kêmek sî û du cara neh îja çima pênc derece ma pênc derece ma vê pêncê jî bavê vêhêlê ew ê bi parvekirin ji ber ku vira caran e ê vira parvekirin were vê derê çima hew derece ma yani heke kesek viya bide me heke kesek Fahrenheitê bide me bêj çi qas derece ye em ê li vir binirin berem binirin sî û du Fahrenheit çend derece ye li vir sî û dudiya binivîsînin sî û derkeve sifir dimîne sifirê bi niha caran bike sifir dibe sifirê bi pênca parve bike sifir dibe sifir rastî jî newerige wek hûn dibînin sî û du Fahrenheit sifir derece ye va formula jî rast e û me va formula heke di aliyê din de çi da bime Fahrenheit da bime divê em vî formulî binivîsînin û li skorî vî formulî herin erê me kelvîn vegeran derece vegeran kelvînê me Fahrenheit vegeran derece vegeran Fahrenheitê îja jî werin em kelvînê vegerînin kelvînê vegerin Fahrenheitê vegerînin kelvînê ez ê vî formulî ji vir bigirim li jêr binivîsînim ez ê vî formulî li vir a binivîsînim ev formulê me ye di vê derê de heke Fahrenheit da bi me em ê bûnin çawa çi qas
çok az Kelvin'e. Warnem bunen. Ez dibêm Fahrenheitayê me were em dîsa li ser enî tiştî herin 32 Fahrenheit bira da bi me. 32 Fahrenheitayê me herê. Em ê 32 ya binivîsînin li vira. 32 ya da 32 derkeve. Sifir dimîne. Sifirê bi nehê pênca parve bike û caran bike bi sifirê ve çiyê bimîne? Yê bi sifir 22 heftê û sîya serke. Sifir 22 heftê û sîya dê bike çi? 22 heftê û sê. Heka wisa ez dibêm çi? Fahrenheit 32 yeksane Fahrenheit 32 yeksane 22 heftê û sê Kelvin. Em vana dibêjin yeksanin. Were em binirin bi rastî wisa ye. 32 Fahrenheit 22 heftê û sê Kelvin e. Ev jî rast bû. Heka hûn dixwazin heka Kelvin da bi me û dixwazin em bînin çi qas Fahrenheitê jî dîsa mîna berê hûn ê binerin an ewil kêmek û zêdeka bavên hêla vêlê Kelvinê li vê derê zêdek 22 heftê û sê ye ê bi kêmek 22 heftê û sê vayî jî bi çi? Fahrenheit 32 ya derxe. Caran neh bi pênca parve bibe. Wexta vî hesayê em bêjin çi? Li vê derê caran heye. Divê em vana jî bavên vêlê. Dema ku em bavêjin ji pênc parkirine li ciyê parkirinê ye pênc vîya parve dike. Hûn dikarin vîya wisa jî bifikirin neh bi pênca parve de virda ne wisa. Dema ku hûn vîya hemî bavêjin vêlê pênc jî her jor nehê werjêr wisa bifikirin û em dîsa vî karî bikin ji ber ku zatî tê wê wateyê jî. Ev ê çawa bibe? Ez ê vîya hemî bavêjim hêla wêlê ji ber ku veya çi ye? Veya parkirin. Ez ê vîya hemî bavêjim hêla wêlê cihê wan ê de giş bibe. Pênc jî her jor nehê werjêr. Yê çito bibe? Pênc bi neha parve bibe cara keyê da Kelvinê da 22 heftê û sîya derxe. Ev jî çi ye? Fahrenheitê da 32 ya derxe ye. Herê. Firda wisa dibêje Fahrenheit kêmek 32. Herê vay jî bû. 32 li vir heye em vîya jî bavên hêla de. Were em vîya jî bavên hêla de. Dibe çi? Pênc bi neha parve bibe. Parantezê vekin. Kelvinê da 22 heftê û sîya derxin. û vira kêmeke wê bibe zêdek. Ev jî dibe çi? Dibe Fahrenheit. Bi vîya wayî em dikarin Fahrenheitê bibînin. Herê. Werin em li vir binirin dîsa. Ez bêm çi? 22 heftê û sê Kelvin çi qas Fahrenheit e. Di vir da duyê 32. Werin em bibînin heqetên jî 32 ye. Divê dera 22 heftê û sêya binivîse çi ye bimîne? Vê derê bi sifir. Sifir cara pênc bine hûn dibe ku hûn zanin parkirinê da parkirinê da hûn jêr nikarin sifirê binivîsînin divê hûn li jor binivîsînin. Parkirin û carkirinê da sifireke li jor were nîsandin di parkirinê da. Di carkirinê de jî sifir her tiştî dike sifir. Vira dibe sifir. Hêbû çi ma? Hew 32 ma. Yani ev 32 ye. An jî Fahrenheit 32 ye. 22 heftê û sê Kelvin 32 ye. Bi rastî jî wer bû ne wisa. 22 heftê û sê Kelvin jî 32 Fahrenheit e. Li vîya wayî heke hûn va formûlana bizanibin hûn dikarin vana gişka vegerînin hevû de. Ev jî di fîzîkê de germahî ye û me hinekî vegerand hevû de. Vîdyoya me îro jî ew qas bû. Vê gavê xatirê we bimînin di xêr û xweşiyê de.